نویسکارê Kurd Zinarê Xamo ku weka sirgunek çûye Swêdê û 44 salin li wê derê de jî. Bi rojnivîs ku bloga xwe ya bi Kurdî tê naskirin. Weşanxaneya Pal desteyek ji rojnivîskên Xamo ê di navbera salên 1985 û 90 de bi navê rojnivîska sirgunekî weka pirtûk çap kir. Pirtûka Xamo di heman demê de paşxana dîroka siyasî a Kurdên Swêdê ye. Di tarîxa Kurda ya nêzik de ya jî akem de jî du rojnivîskenik, du kesa nivîsiye heta wa. Yek Celal Bedirxan nivîsiye li Almanyayê û piştî wê min nivîsiye. Bîranîn pirin yani însan bîranê xwe dinivîsîne. Piştî 5-6 sal 7 salî nizam çê îro çi tê bîrê, çi bîrê de mayê. Lê min wer nekirî min her roj min nivîsî yani çi bûye min nivîsiye. Zinarê ku rojek jî neçûye dibistanê, bi hewlê xwe yê taybet xwe li pêş xistiye û 30 salin bê navber bi Kurdî dinivîse. Nivîskarê Kurd bi boneya danasîna pirtûk û gotûbêjek li ser pirtûkê li Amedê bû. Ömer Faruk Baran ev rojnivîsk bijartin amade kirin û bi awayekî dosyê ji me reşandin. Eger derfetê me hebem dixwazin wek cîldeke duyem rojnivîskî wî piştî salê 2000 jî çap bikin. Zinarê Xamo 14 salin nehatiye Amedê û bi pêşwaziya xwendevanan gelekî bixweşe. Digotin yani heskiriyên te, dilsozê te, dilxwazê te pirin min bawer nedikir. Min eviya bi çavên serê xwe dît yani. Ew salon tije bûbû û du kes netê de giş ciwan bûn. Bi rojnameya Armancê dest bi nivîsîna Kurdiyê kiriye û salên heştê vir de dest bi nivîsandina rojnivîskan kiriye. Li wir yani kurmanciya min baş bû, bes min zanî binivîsan da. Min hawar bi dest xistibû, hawar a kovara Celal Bedirxan derxistî. Min mesela tiştên kin, tiştê Kurd min digirt, da berxwe min dinivîsan yani ji bo ku îmlayê fêr bibin. Nivîskarê Kurd şîretan li ciwanê Kurd dike û dibêje bila rojnivîskên xwe binivîsînin ku projek heye her nivîsek bibe dîrok. Bernama pirtûkê derket çê kir ku zinar û hevjîna xwe serdana Amedê bikin. Li ger û geşta Amedê de rastê gelek heval û hogrên xwe tên. Kêmbûna bihîstina dengê Kurdî li kolan û bazarên Amedê Zinarê Xamo û hevjîna wî xemgîn dike. Zimanê me pasaporta me ye. Tu pasaporta xwe dişirînî, tu pasaporta Tirkiye dikî bêriya xwe. Yani çünkü çağa ziman here müzik namine, edebiyat namine, sanat namine, axaftin namine, yani tiştek namine, yani em bi zimanê xwe hene. Ew ji bo paşeroja Kurdî bifikarin û li her civatê şîret li ciwanan dikin ku dev ji Kurdiya xeber nedin. Hacı Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.